Nimêja te qebûl kê. Rehme li dê û bavê we, hûn jî bi xêr û xweşî bî û serketin ji Kurda hemû re bê û ez gelekî memnûn im ji vê yekîtiya we û biratiya we û çi kesê neheqî li me bike Xwedê heqê me li ser we heq bike û her çar parçê Kurdistanê bi hev şa bibin û Xwedê dijminê me bişkêne. Tu çiqasî kêfxweşî ku kurê te bi te re ye îro? Û nayê gotinê ev kurê min ev 27 rojî bû bavî emrê Xwedê kiriye bavê xwe nedîtiye. Tu dibînî avayê min ez anîme hecê. Ah ev 36 sal e ez jin bî. Ah û serê we sax ji min re. Û em ji gundê Cawîdiyê ne li dora Dêrikê ne. Mala bavê min şebek in. Û em wekê gotî malbateke boş in. Elhemdulillah bi xatirê we û serê we sax bê. Got bam ehlê Dêrikê li vir in, Ehmo Ela ne ji wan ne Evleziyê simê ji me re sirîlî gotvane zanê mê çi reqseke xweş kirvane. Koçerî me reqsê Erê Xwedê koçerî solê mîra. Koçeriya mîra xweş. Hicacî ne û çawa Îmana xwe em nê ne keyf ne heram e, hizn heram e. Em çûne hecê em Xwedê em çavê xwe nateqînin û em dilê xwe jê nakin navêjin. Na bi Xwedê em wecbekî xwe yê dînê îslamê rabin. Em em kurd in, îmana me bi dînê îslamê tê û ji ber wê yekî jî me perê xwe Dan em ji bo heca xwe û ferza Rebbê xwe pêk bîn. Em ne poşman in me hatine jî. Bes Xwedê xelafa jî min jî xweş e. Saet xweş. Zanî çi kî bêje qey? Ne Xwedê nizam. Zanî me vê xatirê we gotiba.